Endamê Konseya Rêvebirina KCK'ê Mustafa Karasu li ser seredana şanda Komîsyona Parlamentoya Tirkiyê ji bo Girava Îmraliyê diyar kir ku ev seredan destpêka pêvajoyeke nû ye, divê êdî yasayên pêwîst bêne çêkirin. Endamê Konseya Rêvebirina KCK'ê Mustafa Karasu li ser pêvajoyê ji bo medyaya nêzîkî PKK'ê axiviye. Karasu gotiye biryara seredana Girava Îmraliyê û çûna şandeyê tê wateya destpêkirina pêvajoyeke nû, divê ji bo pêvajoyê çarçoveyeke hiqûqî bê avakirin, yasayên pêwîst bêne derxistin. Karasu diyar kiriye ku ji bo pêvajo pêş ve biçe, pêwîst e şert û mercên azadiya Abdullah Ocalan û bingeha siyaseta demokratîk bê avakirin. Karasu dibêje, pkk hate fesihkirin, çek hatin şewitandin. Lê wê çarçoveya hiqûqî çawa be? Niha gef li ser siyaseta demokratîk heye. Ji bo siyaset bi azadî bê kirin divê yasayên azadiyê bêne çêkirin. Ev pêvajo ji bo gelên Tirkiyê ji pirsgirêka 50 salî rizgar bibin derfetek e. Karasu li ser helwesta CHP'ê jî gotiye, Rêveberiya CHP'ê ketiye xefika AK Partiyê û bang li CHP'ê kir ku ji bo çareseriya pirsa Kurd projeya xwe eşkere bike û bi gotina Em ê pirsa Kurd di nava demokrasiyê de çareser bikin, polîtîka nabe.